Belê serî de komploya ke ser serokatî hatiye meşandin ji aliyê hêzê desthilatdar ve em şermezar dikin bi tundî. Niha jî salvegera komploya ke ser serokatiya 27 ye. Ji me weke civaka Êzidî re rojekî reş em bi navê dikin, rojeke geleka giran em bi navê dikin. Ji ber ke weke vê rojê jî serokatî hate dilgirtin jî. Her kes zanê heger serokatî hate dilgirtin ne weke şexsekî bi tenê hat dilgirtin. Hedefa wan ji girtina serokatî ew e ke rê bigirinin pêşiya azadiya gel e. Rê bigirin li ber mafê Kurd e. Ji ber wê yekê jî yanî serokatî hate dilgirtin. Ji ber desthilatdariya bi hezarê sala ya ke ser civaka dihate meşandin, serokatî jî weke şexsekî qebûl nekir û didî vê yekê derket. Di wextekî ke Her kesî rastî zanî, nikarîbûn wê rastiyê bînine ser ziman. Devê wan girtî bû, çavê xwe digirtin, guhê xwe digirtin li hemberî zordariyê. Lê serokatî bû dengê bû deng, dengê wê rastiyê û ew tişt qebûl nekir. Neheqiya ke dihate kirin di wê demê de qebûl nekir û rabû bi fikrê xwe jî karîbû tohbê azadiyê biçînê. Ji ber wê yekê jî hêzên desthilatdar li ser xwe xeteriyeke here mezin dîtin û komplo dane meşandin sala 1998 nehî cotmehê û plan kirin û piştî hingê jî em bêjin Li 15 Şibatê jî hate dîlgirtin. Dîlgirtina serokatî bi dîlgirtina serokatî re xwestin civakê û gelê Şêxkurdî qut bikin. Xwestin PKK'ê jî tune bikin. Lê miqabilî wê yekê bersiveke eksî xeyalê ê dişmin hate raberkirin. Wek bi seda bin Slogana kes nikare roja me tarî bike canê xwe feda kirin. Çalakiya fedayî dane meşandin ji bo serokatiyê û her wiha civak jî bêhtir dora serokatî xwe kom kir û bêhtir xweyî li fikr û felsefa serokatî bêhtir xwedî fikr û felsefa serokatî derket. Ji ber wê yekê jî bêjin 27 sal derbas bûn heta nihanekê jî serokatî bin tecrîdê de ye li Îmraliyê. Rexmî 27 sala jî serokatî Tirka tekoşîna xwe neda. Tirka berxwedaniyê neda. Nêva çar dîwara de tiştê ke bi milyona însanan nêkarî bike serokatî di nêva çar dîwara de ew tişt kir û karîbû Bi fikrê xwe, bi paraznameyê xwe bibe ronehî ji heme mileta re, taybetî jî miletê bindest. Niha ne Kurd bi tenê jî gelek mikewnatê heke roja evro rastî zilmê tên, rastî neheqiyê tên. Paradîgma serokatî ji xwe re esas digirin. Ser wî esasî jî xweyî dibine xwedî rêxistin, dibine xweyî parastin û taybet ez bêjim weke jin ji ber em bêjin neheqiya ke ser jin tê temeşandin, şideta ke ser jin tê temeşandin dîrokê û heta roja îro jî tê te naskirin. Wek navê jin çawa meselen Jin wek însan karibe jiyan bike, jin xweyî mafê xwe be yan jî bêjin jin karibe li her mecalî jiyanê de ciyê xwe bigire û rolê xwe rabe. Her kes didî jinê bû. Taybetî jî aliyê dewletê de. Dewlet yanî wisa zexteke geleka mezin li ser jin da meşandin. Lê serokatî însanê yekê bû. Ê ke bû ronehî pêşiya jinê bû hevalê jin yê heqîqî û karîbû jin bi rêya fikr û felsefa serokatî xwe ji bin çarçeva reş derêxê. Karibê yanî ji tarîtiyê beri bi ronehiyê bibezê û bi bi eşq li jiyanê binêrê. Wextekî wasînekê de Jiyan kiribûna weke zindanê li jinê, lê roja evro de heger jin karê li şoreşê de cî bigirê û karê pêşengtiyê bike çi milê parastinê de be, çi milê rêxistinê de be. Ew jî jin e pêşengtiya wê yekê de meşandin. Paradîgma serokatî li milê Rojava de taybetî yanî gelê Rojava ew paradîgma serokatî pêk anîn. Bi rêya pêkanîna paradîgma serokatî yanî şoreşa Rojava jî deng veda cîhanê, bû mînak li cîhanê de. Yanî ji ber wê jî roja ev rojî yanî tê zanîn yanî tê dîtin jî çawa mesel şerekî çawayî dijwar li Rojavayî Kurdistanê dane meşandin. Taybetî şerê ke hate meşandin şerê ney exlaqî bû, şerekî didî jinê bû. Ji ber bi zihniyeta DAIŞ hatin êrîşkirin. Bi zihniyeta dewletê yanî ew yek dane xweyakirin ew kîn û nefreta wan a li hemberî jinê a çawa ye bi êrîşa Rojava re ev yek bêhtir hate xweyakirin. Em bêjin êrîşa Şingal re ew yek bêhtir hate xweyakirin. Heta niha nekê jî û êrîş wisanê li berdewam in e jî. Taybet li kî derê çêdibên ev êrîşê dewleta? Ev dewletê heke mesela niha şer dine meşandin dewletê navnetewî ne jî cihê ke fikr û felsefa serokatî lê tê temeşandin. Di wê derê herî zêdetir şer wisa tê temeşandin. Ji ber wê jî em dibêjin herî zêdetir di vê wextê de vî vê jin li fikr û felsefa serokatî bêhtir karibin xwedî derkevin, bêhtir karibin serokatî bixwendin ji bo ke bêhtir fêm bikin, fêm bikin ji bo ke karibin pêk bînin. Ji ber ke xwedîderketina serokatî xwedîderketina mirovahiyê ye, xwedîderketina azadiyê, xwedîderketina demokratiyetê ye. Serokatî bi nav kir yanî komploya ke roja îro de tête meşandin yanî wisa planeka giştî hate meşandin ji aliyê dewletê desthilatdar pêşengtiya Amerîka, Tirkiye, Îsraîl ve heta karibin careka dîtir yanî wisanê Tifaqiya Lozan bi qînaekî dîtir bi cî bikin li ciyê ke weke em bêjin Rojava ye, Iraqa niha gelek cî di wisanî mesel xeta mutaqilmilî ameten lê niha bi eqnîeka dîtir e dîsa jî dixwazine vê coxrafiyetê careka dîtir bi dest xwe bigirin. Serokatî vê komploya heke niha tê meşandin, van muameratê ke nihaneke têne meşandin bi nav dike dibêje ev komploya didwê ye. Çima vê yekê em karin çi tiştê ji vî gotina serokatî em fêm bikin? Ji ber çaxê serokatî hate girtin her dîsa bi wê hedefê bû. Hedefa heke karibe îrada yanî dijmin karibe pêşiya îrada gela bigire. Dijmin karibe meselen pêşiya heke milet xwe bi xwe xwe bi rê ve bibe, xwe bi rêxistin bike, xwe biparêze. Yanî dijmin didî vê yekê ye. Da karibe wî şebî bêhtir ji xwe re bike ebîd, li gorî xwe bide meşandin wî gelî. Lê serokatî got ne em jî xweyî maf in, em jî kare xwe bi xwe bi rê ve bibin. Serokatî kedeka geleka mezin li Rojavayê Kurdistanê da meşandin. Şoreşa Rojavayeka ava bûyî, destkeftiyê di Rojavayê de heke hatine avakirin. Bi xêra wê yekê heke miletê Rojava karîbû nefes bigire, karîbû nasnama xwe a kurdîtiyê xwedî derkeve û her wiha nekê em bêjin sîwana meclisê hate avakirin ya Rêveberiya Xweser bin wê sîwan de hemû mukewinata cihê xwe girt, Êzidiya cihê xwe girt, çi Mesîhiya cihê xwe girt, yanî Suryaniya cihê xwe girt, her mukewnekî ke Ereba cihê xwe girtin wê Bin sîwana meclisê de yanî wisa biratiya gele hate avakirin. Karîbûn wisanê mesel bêne bayek û dîtir bi hev re karibin kar bikin. Ji ber wê jî êrîş hate meşandin ser wê projeya haka gelê me yê Rojava li Erdulweqa de pêk anîn. Ji ber wê yekê serokatî dibêje komploya eger hatiye meşandin taybetî ke di Rojava de dest pê kir. Ev komplo a duyemîn e. Ji ber nefsa armancê bû. Armanc a êrîşkirinê nefsa armancê bû. Ji ber wê yekê wisa nê serokatî ev nav dike. Belê salvegera komploya panzdehê Şubatê de careka dîtir jî dewleta Tirka Şingal tehdîd kir. Yanî ne tiştekî nû ye tehdîd dikin, herdîm tehdîd dikin û êrîşê xwe jî pêk tanîn. Niha hinekê jî dubare vê yekê dimeşandin. Hedef ew e jê. Yenî ne Şingal bi tenê ye jî Iraq am e tene. Ji ber piştî Sûriye dixwazin şerê xwe derbasî Iraqê bikin û bi mehna bi hinek mehnî heke her dîm ê dibêjin Şingal pkk tê de ye bi nav dikin vê gotinê û dixwazin ke êrîş bikin. Lê her kes zanî ke niha Şingal xweyî îrade ye rast e. Yanî em bêjin wek fikrê serokatî, wek pkk ev Şingalê re bû alîkar û bû ew bûn sebeb heke Şingal yanî DAIŞ tê de şikest. Yanî cihê heke her cihî yekî nikarîbû pêşiya DAIŞ bigire lê hema li vê derê ev çekê sivik jî be hêj li vir de em bêjin hêz bi rêya hêza gerîla jî û berxwedaniya gel karîbûn ku li vê derê de DAIŞ bişikênin û nihanekê jî em bêjin fikr û felsefa serokatî Şingal kariye wek milet xwedî li xwe derkeve, xwedî li axa xwe derkeve, xwe biparêze û xwe bi rê ve jî bibe. Ev 11 sal jî derbas bûn her bi vî şêwazî me karîbû em navê Êzidiyatiyê jî biparêzin. Yanî em karin roja evro serbilindî li ser axa xwe Em bêjin îro em xweyî nasname ne, îro em xweyî ziman in, îro em xweyî hêza xwe eskerî ne, îro em xweyî destkeftî ne. Ew jî bi rêya fikr û felsefa serokatî ye teban. Ji ber wê yekê jî careka dîtir em bêjin tehdîdatên heke têne kirin jî armanca wan a xweya ye. Ji ber ke dîsê jî çawa Rojava xwestin di wê derê de îrada gel hedef bigirin, di vê derê jî careka dî dixwazin îrada gel hedef bigirin. Careka dîtir ev paradîgma serokatî ya ke li vê derê tê temeşandin, careka dîtir hedef bigirin û fikrê serokatî ji kokê re bikin. Lê em jî weke miletê Şingal em dibêjin yek nikarê, hêzek nikarê ma û serokatî ji yekû dîtir qut bike. Fikrê serokatî nikarin ji Şingalê qut bikin. Ji ber fikrê serokatî ronehiya li pêşiya me de. Em wê ronehiyê çi carî jî em venamirînin. Hêzê desthilatdar wê nikaribin roja me jî tarî bikin. Çi carî jî ronehiya me jî wê nikaribin vemirînin.